Pêşeroja kadroyên pkk û tekoşîna desthilatdariya li Rojava. Li Rojavayê Kurdistanê pêvajoya ku di sala 2011 de bi Buhara Erebî re dest pê kiribû, di 29 Sibata 2026 de bi peymana ku di navbera Şam û hêzên Hesedê de hat çêkirin bi dawî bû. Bi peymana 29 Sibatê re li Rojavayê hemû dewlemendiyên bin erd û ser erd, pêkhateyên îdarî û leşkerî û saziyên fermî radestî rejîmê hatin kirin. Tiştê tenê ku nehat radestkirin desthilatdariya kadroyan bû ya ku PKK li dû xwe hiştiye. Bi Bihara Erebî re PKK bi salan kadroyên xwe yên ku li Qendîlê, kampa Mexmûrê û herêmên din ên başûr kom kiribûn herikandin Rojava. Ev kadro li Rojavayê ketin ser hemû saziyên mîna HSD, PYD û TEVDEM û saziyên nefermî wekî darayî û îstixbaratê. Kadroyên ku ji nav gel wekî vîtrîn hatibûn nîşandan bûn otorîteya rasteqîn û tenê ya biryarder û bürokrat. Navên popîler wekî Mazlûm Ebdî, Kod Şahîn Cilo, Îlham Ehmed, Kod Ronahî Efrîn, Foza Yûsif, Kod Zaxo Zagros, Asya Abdullah, Kod Dîlan Dêrêk, Sîpan Hemo, Kod Derwêş Efrîn, Hesen Koçer, Aldar Xelîl, Rojhilat Efrîn, Emîne Osê, Kod Mizgîn Dêrêk, Newroz Ehmed, Hesen Muhammed Elî, Kod Zuhat Kobanî, Hediye Yûsif, Kod Şervîn Dêrêk, Pervîn Yûsif, Bedran Çiya Kurd tenê beşek ji van kadroyan in. Li bin van de jî heta astên rêxistinbûna taxan sîstemek hat avakirin ku ji aliyê kadroyan ve dihat birêvebirin. Li cihên mîna vîllayên lûks, mêvanxane û her wiha yên ku ji serdema Esed mabûn ji bo xwe jiyaneke lûks a xweser û li derveyî gel ava kirin. Bi peymana 29 Sibatê re ev sîstema ku pişta xwe disipart desthilatdariya kadroya hildiweşe. Gelê ku berê bi birîna erzaqan, derxistina ji saziyan û bi hêza çekê dihat tirsandin niha kadroyan rexne dike û wan naxwaze. Şervanên ciwan ên di nav Hesedê de vediqetin û vedigerin malên xwe. Mirovên ku di saziyan de dixebitîn bi hêncetên cuda qut dibin û diçên. Mîna berê herikîna dirav û pere tune ye. Jiyana lûks, dirav û pere, şofêr, erebe, gerên derveyî welat û butçeyên taybet her ku diçe radibin. Li Rojava her tişt hat radestkirin lê kadro naxwazin desthilatdariya xwe radest bikin. Kadro mal, xanî, erd û wesayîtên ku di nav 15 salên borî de hatibûn bidestxistin li ser navê xwe qeyd dikin. Li ser mijara ku dê tapo li ser navê kê bin şerekî mezin heye. Her wiha piştî ku Sîpan Hemo li Sûriyeyê wekî alîgirê wezîr wezîfe girt, nexasim di navbera kadroyên mêr ên kevin de şerê kî dê wezîfeyê fermîn bigire heye û li aliyê din jî kadro dizanin ku heke desthilata xwe ya li ser gel bi temamî winda bikin wê demê bi awayekî kesane jî nikarin xwe biparêzin. Ji bo vê yekê jî dixwazin daxwaza avakirina desthilatê li ser gel nû bikin. Ji bo vê yekê ji aliyekê ve gel hîn jî tehdîd dikin, ji aliyê din ve jî ji bo berhevkirina girseyê di hevdîtinên bi Şamê re sozên wekî em ê bixebitin da ku hûn bibin karmendên fermî û her wiha didin. Ji bo zîndehiştina girseyê hên jî bi berovajîkirina rojevê re mijûl dibin. Çek di destê wan de hebû nekirin. Lê niha ji gel re dibêjin ji bo mafên Kurd ên wekî zimanê Kurdî, kota, YPJ û her wiha tekoşînê bikin. Ji aliyekê ve nakevin hilbijartinan û ji ber ku ketiye hilbijartinan ene kesê wekî dijmin îlan dikin. Ji aliyê din ve jî ji bo ku bibin karmend û cehşê dewletê çalakiyan dikin. Şaşiyên ku 15 sal in Rojava hatine kirin, Kurd mehkûmê peymana 29 Şibatê kirin. Berpirsê vê yekê jî PKK û kadroyê PKK yên Rojava ne. Ji ber vê hezîmeta ku qewimiye, yek kadroyê PKK jî ji wezîfeya xwe îstifa nekir û yek kadroyê PKK jî rexnedana xwe neda û hên jî mîna ku serkeftinek qezenc kiribin hewl didin rojevê berovajî bikin. Desthilatdariya kadroyan a li Rojava çawa ku di pêvajoya 15 salên borî de da windakirin, ji niha û pê de jî heta ku bi vî rengî berdewam bike dê bide windakirin.